Du xalêt here muhîm ku min divêtin hem wekû surprise ragihînim bo gencêt devera me. Yek pêşbirkeya zanistî ye ku spasî ve li jêr çavdêrî we paş palpiştiya nûsînga berê cenabê Mela Mistefa Barzanî hatiye encam. Bo sercem qutabxanê tewêt ku pola pola duwazdehê bi zanistî wêjeyê ve me yê rêkxistit ge hemahengî dike perwerda Mêrgesorê. Ev ev pêşbirkê bi çar qutabxana qonaxayekî beşdar bûn ku li qonaxa yekem her mekteba tuanî sebkevin bi qonaxa kotayê ku taze lê reng dibînin yê di pêşbirkê de و mekteba yekem, duwem û sêyem dê wekû baştîn mekteba salê hête destşandkirdin. û ew qutabiyet ku nêratiya û mekteba xwe dikin baştîn xelata dihêne dihêne bexşîn. Ya duê ku surpriseke zor e mezin e û cihêlê me lînkekê online me yê amade kirdi ku ev lînke pêk têt li heme ew dewratê ku em ditwanên vekeyn sê mebestîş me divêtin ev lînkey dest xwe vebîn mebesta yekê Timûhek cihêlê me de xwe çi timûh heye. Du we ew data bête be destê me bizanîn heza cihêlê me li kî astê de ye. Sê we bi rastî me divêt ew kultûrê ve lê danên senterêt qeza biçîne senterêt nahiya we senterêt gunda. Vêca li behendê ev lînke zor zorî pêwîst e min pê xweş e rêya makan goşa îlan bibît. Cihêlê di mehel temenê şeş salî heta 35 salî ditwanîtin û lînkî heta 40 salî ji pir veketin em ditwanin bi wêrê heza we li wêrê ku rêjêt teleba gene 15 telebe yan 20 telebe yan 20 cihêlê yan 20 genc em ditwanin li wêrê xwe lê bo vekein. Pêwîst e bo qutabiya ev core çalake bêne encamdan çûn bo qutabiya jî bîte helsengandine ku her wiha bo ew mamostayê ku ew babetane bo qutabiyê xwe şerh dikin bo mamosta jî di helsengandinekê bo xwe ketin ke aya ta çend ew zanistê ku Pêşkêşî qutabiya kirdî, qutabiya îstîab hebûye û wergirtiye. Xaseten qutabiyê di mevê di polî 12 çunke kota qonaxa xwendina wan e û ew îş pêş îmtihanê kotayî werz û yê di serê salê helsengandinekê dê bo xwe kin. Lewaneye me me şokî perwerde helsengandinekê bo ev qutabiyane bikeyn û me her xoleka dî piştî evê çalakê pêwîst pê bîtin yan korek bîtin yan semînarek bît bo ev qutabiyane rêk bixîn bo eway bitwanîn zêdetir fêre şêwazê xwendin û kemkirdina ew tirs û dilerawkiya taqîkirina wan senehêlî. Ew dore çalakiyane zor giring in bo ême qutabî hezî xwendinman ziyatır debêt û zanyarîman ziyatır debê. Hîwadarim ew dore çalakiyane ziyatır bibê çunke aşna debîn legel qutabîyekanê tir û qutabxanekanê tir û hîwadarîn hemû salek em çalakiyane berdewam bin. ئێمە ئەمڕۆ لێرە ئامادە بوون لەگەڵ دەستەی مامۆستایان و قوتابیان بەهۆی بەڕێوەچوونی پێشبڕکێیەکی زانستی بە ناوی ئەستێرەکانی زانست کە بۆ قوتابخانەکانی پەروەردەی مێرگەسۆر بەڕێوەچوو کە لەلایەن ناوەند وەرزشی ناوەندی وەرزش و لاوانەوە ڕێک خرابوو بە هاوکاری نووسینگەی بەڕێز ڕێزە مەلا مستەفا بارزانی سپاسیان دەکەین و هیوای بەردەوامی ئەو کار و چالاکی و پێشبڕکێیانە دەکەین کە ئەوە دەبێتە هۆی پرەودان بە ئاستی زانستی قوتابیان و بەرزکردنەوەی توانستی زانیاری قوتابیان و و دروستکردنی کاری داهێنەرانە و قوتابیانی سەرکەوتوو. Em wekî yekê serpiriştiyara perwerdeyê Mêrgesorê destxweşil cemaeta navendî werziş û lawanî Mêrgesor dikeyn ke hestan be cîbecîkirina ev pêşbirkiya zanistî li mabeyna qutabiyet qutabxanê perwerda Mêrgesorê ke pêkhatibû li kobela pirsiyareke menhecê û pirsiyarê giştî bûn. Hîwadaran ev zanistî berdewam bin û bîte pêşkeftin bo qutabiya. Hîwayê serkeftinê bo hemû lekê dixwazin dest bi. ئێمە ئەوڕۆ بەشدار بوون لە پێشبڕکێی ئەستێرەکانی زانست و بە ناوی قوتابخانەکەمان دواناوەندی کەونەگوندی تێکەڵاو توانیمان پلەی یەکەم بەدەست بێنین و دەستخۆشی لە هەمووان دەکەین و دەستخۆشی لە مدیری مەکتەبەکەمان دەکەین و دایک و باوکمان کە توانیان پشتگیری ئێمە بکەن و هانیان داین بۆ خوێندن.